Belê temaşevanên hêja em li eniyên berxwedaniyê ê Kobanî ne ku li vê derê şervan li hemberî êrîşên ku li ser Kobanî de pêk tên çi ji aliyê dewleta Tirk a dagirker çi jî ji aliyê komên çete ku li ber xwe didin. Em dixwazin bêhtir berxwedaniya ku li vê derê tê kirin her wiha moral û rihê ku pê berxwedanî tê kirin bi we re parve bikin. Niha li kêlek me yek ji şervanan amade ye em dixwazin nêrîna wî û helwesta wî li hemberî va êrîşan bi we re parve bikin. Em destpêkê spas dikin ku te dema xwe me re veqetand. Em destpêkê te nas bikin. Em jî xêratana we dikin, navê me Heval Reşo ye. Ji xwe destpêkê de te dî dewleta Tirk çeteyên DAIŞ'ê, bi rêya çeteyên DAIŞ'ê êrîşî Kobanî kir. Ew plana wan vala derket. Yanî di şerê Kobanî de me dî ku em bê çawî bû. Plana wan vala derket, çeteyê DAIŞ'ê şikestin. Şikestina Tirkiyê bû jî. Û vê dawî êdî xwe ketî dewrê, bi xwe êrîş dike. Di riya va çeteyên han ku hatiye avakirine cêşe wetenî çi ye? Di riyê wan em bêjin bi xwe jî dikeve dewrê keşfê xwe, balafirê xwe, teknîkê xwe em bêjin deem didê wan sebî ku ew bikin em bêjin pêş de werine wan. Di vê ewê de însan kanê bêjin çi na wekî şervan xewn e, xewna Tirkan e yanî. Di vê derê Kobanî de xewna Tirkan e. Çawa DAIŞ di Kobanî de şikest, Tirk jî yanî çawa ku em bêjin çetê wan ku Tirkî ava kiribûn di Kobanî de şikestin, wê êdî Tirk bi xwe jî bişkîne di Kobanî de. Xewneke yanî ez dibêjim êdî derbasbûnên wan a Kobanî werin derbasî Kobanî bibin, derbasî xwe Kobanî bibin xewneke yanî. Û va va tişta jî ew nabe yanî. Bi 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 ê bi ê Tirkî nabe yanî mustehîl e ku çi bibê jî bira bibe. Em wekî şervan haziretî me pir in di di Kobanî de wekî qewetê eskerî pir in û yanî astekê ku êdî em gihîştine wê îqnaîye yanî wê derbasî Kobanî nebine yanî. Çi dibe jî bira bibe. Ne yanî em bêjin serkeftin a me ye û ne ku em bêjin hema bi vî rengî werin ji te derbasî Kobanî bin bînê bajarê hane ji te ku li Şamê û Helebê li wan bîye na li vê derê nabe. Kobanî ciyê ciyekî pîroz e yanî ji bo Kurdan ciyekî serbilindî ye yanî. Ji te Tirk bînin ku heyana va tiştan nas nekiriye yanî. Kobanî yê ku derbasî Kobanî bibe jî dijminê me wê vir de bibe cî gora wan e, tirba wan e yanî. Gelek spas dikin hevalê Reşo serkeftinê ji we re dixwazin. Serkeftinê ji we re jî xêratina we jî dikin. Belê temaşevanên hêja ev yek ji eniyên berxwedaniyê ê Kobanê bû ku li vê derê şervan bi moralekî mezin li hemberî van êrîşên ku ji alî dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê de pêk tên li ber xwe didin û mesaja wan jî diyar e ku ti kes jî wê nikaribe derbasî Bajarê Kobanî bibe bi rihê 2014 li hemberî çeteyên DAIŞ'ê çawa li ber xwe dan, wê di roja îro de jî bi wî rihî li hemberî dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ber xwe bidin û bajarê Kobanî biparêzin.